Dema we xweş be, li pişt we jî êdî rê û resm merasîma derçûna xwendekar an jî zarokên astengdar dest pê kiriye. Em dixwazin nas bikin navenda êriş ya perwerde û fêrkirinê zarokên astengdar li ser çi bingehê perwerde kirine, îro rê û resmên şahiyê bi çi rengî bi rê ve wê biçin. Kerem bike. Belê dema te jî xweş be Rûdîn. Ji xwe navenda êriş ya fêrkirin û perwerdekirina zarokên astengdar sala 2021 de vebû. Ji xwe girêdayî Rêveberiya Xweser e. Yanî wê demê dema ku hate vekirin armanc ew bû ku ew zarokên astengdar di nava civakê de ku gelek kes bi nezanî bi çavekê ku ew astengdar in nikarin nava civakê de tiştekî bikin rol bilîzin. Bi wê armancê hate vekirin ku van zarokan di wê navendê de kom bikin, wan zarokan li gorî hizra wan, li gorî temena wan, li gorî astengdariya wan karibin wan perwerde bikin û ew jî karibin di nava civakê de xwedî rol bin û rolekê bilîzin. Ji ber vê yekê yanî piştî pênc salan mirov dikare bije îro dewreya yekemîn ya zarokên astengdar bi taybet niha der dişe. Niha weke hûn jî li pey me dibînin hinekî hevalê me bibe ser dîmenan jî çawa niha kesên ku derçûnî zarokên niha ku li vê derê hazir bi kêfxweşî tevlî vê şahiyê bûne. Ji xwe ji bo wan şahiyek taybet hatiye birêxistinkirin. Ev şahî jî ji aliyê Desteya Kar û Barên Civakî û Kedkaran û Navenda Êrîş ya ji bo zarokên astengdar ya perwerdekirin û fêrkirina zarokan ev kes pê rabûne. Ji xwe niha şahî dest pê kir. Van zarokan berhemên xwe yên ku hazir kirînî bi stranên xwe tevlî vê şahiyê bûn û pêşkêş kirin. Bi rastî jî niha xelk jî yanî bi kêfxweşiyeke mezin beşdarî vê şahiyê bûye. Hem malbatên zarokan hem mamosteyên wan ê ku taybet ji bo wan hatibû veqetandin ew fêr kirin, ew gihandin vê astê û hem jî kesên rewşenbîr jî kesên ku karûbarên civakî jî niha hemû li vê derê hazir in. Bi taybet li parka xwendinê ya li bajarê Qamişlo beriya saetekê şahî dest pê kir heta niha jî berdewam dike ye. Ez niha dixwazim li vir zarokek bi me re heye ez nerîna wê bigirim. Piştre jî ez derbasî cem rêveberiyê bibim. Çawa yî baş î? Baş im. Navê te bi xêr? Navê Hêlma ye. Hêlma. Hêlma tu ji kengî de tu li navenda astengdaran î? Çend sal bûn? Deh sal e, beş sal. Pênc sal bûn. Tu çi tê de fêr bû? Te çi te karî di bibêjî? Min tişkî bêjim. Tu çi fêr bû? Tu vê derê hevalên xwe yên nû dîtin, hûn çawa hev dira didin distînin, hûn çawa roja xwe derbas dikin? Bêre hevalên me heye giş hene gege xweş e. Tu çend salî Hêlma? Deh sal e. Deh salî. Xwedê temenê te dirêj bike. Tu ji Qamişlo bi xwe yî? Bêre Qamişlo ne. Çi qasî ji navenda xwe hez dikî, navenda êrîş? Me kes êrîş. Hez dikî. Hez dikim. Tu her roj darî? Her şare. Çend saeta lê dimînî? Dînî me kesê dînî min. Te îro kêfxweş î te vê derê jî şahiya tê derçûnê dest pê kiriye? Sabe. Tiştekî dixwazî bêjî dawî de? Bere. Çi bêjî? Xwazim û pîre vekim. Hemû tiştê vekim. Tu mî kêfxweş bin înşallah. Pîroz bê. Te jî. Sax bê. Belê Rûdîn me karibû hinek pirsên li gorî wê jî jiyê bikira. Niha ji xwe li vê derê hem mamosteya wan hem jî rêvebera navenda êrîş Sûnya Hisên rêvebera navendê me re hazir e. Kerem bike vê derê. Çawa baş î? Sax û ribî hûn baş in? Em dixwazin îro ji we bipirsin behsa vê derçûnê bikin. Çiqas xwendekar in ha yên perwerdeyê cihê xwe tê digirin? Yanî mamosteyên taybet ji bo wan hatin veqetandin, ev zarok çawa fêr bûn, çawa we karîbû wan re bidin û bistînin? Ji xwe ji destpêkê de ev pênc salî merkeza me vebûye, navenda me. Ji sala 2021 de zarokê fêrî merkezê bûne heta anha 62 zarok xwe nivisîne li merkezê bes ê ku Bi her ro bi me re kar dikin ji saet heştên heya 12 ew 16 zarok va ana wê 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 derkevin ji merkezê ji ber. Emrê wana zêdî 15 sala bûne û ji xwe zarokên me êdî jî kê hîna kê li merkezê hene û hîn jî kê iqbal li ser me heye û ew jî kê fêrî merkezê bibin û ew jî bielimin. Ji xwe me gelek kar ser wan kirin. Me silûkê wan edilandin, me ew elimandin gelek tedrîbat, muhesîla wan î lixewî me gelekî çêkirine. Em li me xiteyê wan çêkirine li ser gorî vê xita hanikê em bernamcê xwe li ser wan dişuxilin. Te got yanî niha temenê we bû 15 wê derkevin. Yanî hûn ji temenê çend qebûl dikin ji xwe dawiya wê 15 ye. Ji temenê heft salî heya 15 salî. Ev fêrî merkez. Her roj vekiriye? Her roj vekiriye. Navbera me roja înê û sebtê ye. Tenê ev navend ji bo Qamişlo ye yan ji bo hemû bajarên Kantona Cizîrê ye? Na ev ya ji bo Qamişlo ye lê lê çi zarokê hawirdora Qamişlo hebe ku karibin fêrî merkezê bibin û cihê wan hebe em wan istiqbal dikin yanî. Niha te got ev xwendekar piştî derbiçin wê rewşa wan çawa bê ya wê çalakî ji bo wan hebin tune bin wê dîsa bîmînin endamê we yê navendê ya wên êdî ew nava civakê de xwediyê wan wan bixin rolên cuda? Ji xwe ber ku em vêna xelas kin ev zarokana inşallah yê fêrî merkezkê de bibin inşallah em bi hêvî ne merkezek di amî henî ji wan re vebin. Zarokê me ana şahiya ku em ji wan re çêdikin em ê şehadê texerruc bidin wan hediye hene. Ji xwe wan jî kê ana çend projeyê xwe çêkirin ji mamosta re û ji malbata re û çi heceyî ku hatine li vê dikê hazir bûne. Navenda êrîş çiqasî dikare rola xwe bilîze van zarokan kom bike, van zarokan ji nava zihniyeta ku civak li wan dinêre dibe ev zarokê astengdar nikare kar bike. Çiqas ev navend bi rola xwe radibe dikare van zarokan bike zarokekî ku rastî jî li gorî temenê xwe, li gorî nexweşiya xwe bikaribe tiştekî bike. Ji xwe em li karê xwe ne bes kar ji xwe re dibînin, em kewjdan ji xwe re dibînin. Divê bi insaniyeta xwe van zarokan re bişuxilin ku ev zarokana tiştin li ba wan hene malbatê wan ji wan dernaxin. Nizanin bi wan re bidin û bistînin, teamulê bi wan re bikin. Taqatê van zarokan ji kehî ew jî ji me fêm dikin, ew jî dielimin, ew jî ditewirin. Piştî ku ev zarokana fêrî merkezê bûne, elhemdulillah gelek tişt ji wan derketine, tewirîne, meharatê wan çêbûne, elimîne, gelkî baş bûne. We jî û wan jî we çiqasî zehmetî dît heta ku we gihiştin vê astê îro roj ev zarok beramberî civakê stranan pêşkêş dikin, li tembûrê didin. Xwedê zehmetî ji me jêr gelekî pir bû û ji wan jêr gelkî pir bû ji ber karkî hero ye. Karkî hero em ji wan re hazir dikin û em cuhdê xwe û taqatê xwe gişî dikebitînin ji bo xatirê ev zarokaya yanî newetire, neesibe, karibe feal be, karibe întac bike bi me re. Di aliyê xwendin nivîsê de jî ew hêza wan hebû yan tenê di aliyê muzîk û aliyê behremendî û miharata wan de bû? Hêza wan heye. Hij merkezê dikin. Roja ku li mala xwe bin jî kê rexba wan tune ye li malê bin. Mer diştexilin bên dixwazin bên merkezê. Yanî carna navend meselen bîkon munasebat hene, etle çêdibin. Malbatê wan ji mer lê dixin dibê em xwezka roja etlay jî kê yanî ku ku merkezê we vekirî bin em ê zarokê xwe rojê etlay jî kê bişînin. Ez behsa nivîs xwendin û nivîsandinê dikim. Dikarin yanî ew hêza wan çêbû? Nivîsandinê jî kê ana zarokek me heye ava li wê de kêlava çeto zane hemû tiştî ji xwe ji te re bixwîne û bikitibîne jî kê. Dawiyê tu dixwazî tiştekî bêjî û ji bo vekirina navendê, qeydkirina wê, ji bo pêşwazîkirina wê kesên ku werin zarokên xwe wînin? Ji bo hemû kesê ê ku bixwaz zarokê xwe bîne merkeza me vekirî ye. Ji hemû kesê ku zarokê xwe bîne lê lê emir li vê dekê dora xwe dilîze ji heft salî heya 15 salî mistiqbal dikin. Em bi hêvî ne emela wan bi Xwedê mezin be. Beraqa yanî dilê wan ji van zarokar fire be. Ev zarokana jî kê gune ne yanî Malbatin jê ji wan fêm nakin, nizan teamulê bi wan bikin, li wan dixin, lêxistinê dixwin, teqebula wan nakin. Civak jî li vî çavî wan. Civak jî kê bi vî nerîna kêm li wan dinerin. Em bi hêvî ne hemû kes rê yanî nerîna xwe li wan bixeyirînin û bihawilîn teamulê bi wan bikin. Zarokek jê ji van zarokê hanê û ji van halatê hanikê di kêmaniyê tune ne. Giş qabil in li tetewur yanî. Gelek spas dikin ji bo te û ji bo hêlma. Sabe. Belê Rûdîn ev bû bi rastî zarokên ku îro derdiçin me got hemû jî yên astengdar in. Yanî berê hatiye gotin astengdarî ne di beden de astengdarî di mêjî de dema ku kesek bikaribe çavekî yanî biçûk li va zaroka binêre ew bi xwe kesekî astengdar e. Lê îro roj ev zarok hem belkî wek me nikaribin tişta ku herî zêde em difikirin û dihizirin çawa bikin lê dîsa jî hizrê van zarokan jî heye hestên wan jî hene. Ji bo wê îro gihiştine vê astê ye piştî pênc salan dikarin komên xwe yê muzîkê ava bikin, tevlê şahiyê bibin, tevlê şahiya derçûnê bibin û li vê derê kêfxweşiya xwe bi malbata xwe re, bi hevalên xwe re, bi mamosteyên xwe re parve bikin. Belê Cûdî bi perwerdekirin û fêrkirinê astengiyên wan her diçin sivik dibin û jiyan pê xweştir dibe. Gelekî spas ji bo te û mêvana te her di nava xêr û xweşî de be.